Belê Hesen Salih wek şêxê zindaniyên Rojavayê Kurdistanê jî tê naskirin. Gelek caran li Rojavayê Kurdistanê hatiye girtin, hatiye îşkencekirin û kesayetiyeke naskirî ya siyasî ye li Rojavayê Kurdistanê. Dev ji partiya xwe berda, partiya xwe rexne dike û ji ber wê yekê jî dibêje ez êdî nava wê partiyê de namînim, ez ê weke kesekî normal di nava xelkê de kar bikim û xizmete xelkê xwe bikim. Abdulsamed Xelef Biro endamê Polîtbîroya Partiya Gel a Kurdistanî ji Qamişlo wê li gel min be, ez ne şaş bim hevalê min li kontrolê mijûl in ku girêdanê pê re çêbikin lê ji ber li wir înternet xerab e dibe ku girêdan niha çênebûbe. Temam e. Biş. Ji Qamişlo Abdulsemed Xelef Biro endamê Polîtbîroya Partiya Gel a Kurdistanî li gel min e. Kak Abdulsemed bi xêr hatî. Destpêkê yanî berî ku ez behs bikim çima Hesen Salih dev ji we berda yan jî dev ji partiyê berda dixwazim bizanibim di vê kongreya xwe ya yekem de we çi biryarên girîng standin? Serçava kak Dilbixwîn. Ev kongira me yê yekemîn bû ji xwe a yekitiya ku me kiribû her du partiya. Ew demekê du sala me kongir li dar nexistibû ji bo di meseleyê rêxistinî de heval karibin tev hev bibin, nasîn çêbibe. Belê. Em bi hev re baş me amade kir ev kongiraya em karibin kar û barê xwe bikin û em derketin wek rêkeftin û tewafuq jî li ser bernameyê siyasî li ser tozika hundir temamî bi hev re me kiriye. Û kongrê me jî bi rastî tevaya sergirdê partiyê ê ji derve ê Kurdistanê ê hundirû heme beşdar bûn di kongrê de. Kongrekî bi rastî serkeftî bû bi şêwayekî gelekî demokratî û şefafiyet. Guftûgo bû li ser hemê tiştê heyî yanî heta dawiya kongir bi dawî jî hat û kongrekî serkeftî bû jî. Belê. Biryar we çi biryar standin kak Abdulsemed? Biryarên girîng yên sereke çi bûn ku kongreyê standin? Biryarê girîng jî ji xwe nû di aliyê rewşa Sûrî tevayî Sûriyekê îtîhadî em dixwazin ne navendiya siyasî ew bi aliyê Sûrî tenê mafê miletê Kurd di destûra Sûrî nû de hebe li gor soz û peymanê navdewletî û ê hemû netewê dijî. A dijî tekes bû li ser yek helwest û yekrêziya Kurdî ku em karibin di vê qonaxa awarte de karekî mezin lê bikin. Di aliyê dijî de di nav hêzê navdewletî û cîhanî jî tê xwestin ku çareserkirinek siyasî fire û bilez zû ji krîza Sûriyê re bibe ji ber ev dema 12 sala de wêrankirina bi ser kesê Sûrî dihat heta anha ti hêzê navdewletî yanî bi berpirsyarî li ser çareserkirina siyasî nesekinîne. Bêtir wek bi erebî dibê îdara vê ezmê dibe ew jî yek ji vê mesela bû. Em karibin bi riya Encûmena Niştimanî Kurdî a ku em beşî cihê bin bêtir jî em fişarê bikin li ser hemahengiyê jî û ji alîkî didî jî ew koçber di bin çavdêriya netewa yekbûyî de vegerin mal û milkê xwe û ev herêmê dagirkirî ji aliyê Tirkî jî lê derkevin vegerin û miletê me vegerin guhertina demografî çênebe. Di nav hêzê navdewletî jî em karibin pirsa miletê xwe bigihînin di desteya destûrî de be di riya nûnerê Belê. Kek kek Abdulsamed ez dixwazim werim ser mijara Hesen Salih serkirdeyekî partiya we bû yek ji avakarên vê partiyê bû sebeb çi bû ku ew daxuyanî belav kir û dest ji partî berda? Mamoste Hesen mamostekî mezin ê cêrê girtinê yî cem. Wê bînî jî cêrê girtinê ez dibêjim belkî di daxuyaniya xwe di daxuyanî kirin. Gelek cara di civatê me jî de yanî wek bêhêvîkê cem çêbûbû ne ji partiya wî tenê ji tevgera siyasî tevayî de. Nerînê wî û gerek her û her ew çalakî hebin û ew berevaniya a wek dibêjin di qada de di kolanê kurdî de bi wî şêwayê hanê bibe. Hinek bêhêvî çêbûbû li cem bi rastî jî wek ku daxuyaniya xwe jî daxuyî li ser tevgera siyasî tevayî jî û belkî bêtir jî wek nerînê ku wî dîtîtin li gor baweriyê xwe bi wî şêwayî dibînin. Belê. Lê behsa behsa danûstandinê bû. Belê. Aha behsa hebûna hinek kutleyan dike di nava partiya we de. Mamoste di hundirê kongira tevayî dijî yanî yan tê here meselê rêkirtinî taybet jî gava gote kongirekî yekemîn ê yekitiyê çêkiribê yanî di rêketina di bi tewafiqî tê bike û dawiya wê jî bi şêwayekî yanî demokratî hilbijartinê ku tê çêdibin tiştekî bi rastî serketî bû yanî 17 kesê Komîta Siyasî Mamoste Hesen ji yek jê bêtir ji her du aliya yanî tiştekî wê nav jî derkevin baş serkeftî bû û ew deng gelekî nêzîkî hev bû jî. Wî rengê mamoste dibêje ne ew bû ji ber mamoste wek min got bêhêvîk wî Çêbûyî di karê siyasî dê nefesek dirêj Bêhtir ew baş e hûn ê hewl bidin hûn ê hewl bidin wî vegerînin. Ya ji wê vegerin. Ya ji wê vegerin. Her têkilî her û her têkilî ji mamoste Hesen qut nebûne hundirê kongir û ji dervî hundirê kongir û berî ku wê daxuyaniya xwe derxe wê dîsî bimîne xebatkarekî mezin jê rêz û hirmetê li cem me Û her û her jî mamoste Hesen ew partî partiya wî ya ye, ew xeyara wî em rêzgirtinê ji baweriyê wî jî digirin, tev ku di hûrguliya de belkî hinek cewazî hebe di navîna de lê cihê rêz û hirmetê wî cem e. Gelekî spas Abdulsemed Xelef Biro endamê Polîtbîroya Partiya Gel a Kurdistanî ji Qamîşlo mêvanê me bûyî.